Jiber pandemiye gelek çalakiyen civaki nikarın benkirin. Lema kurbunu xabatin liser kürdi berdavam diken. Hareket azmanı kürdi haz kürd. Hermeteke online jibo zmanı kürdi. Bakuri Kürdistan'ı ve zmanı perverdehiye daya despekirin. Uçan drojen despeke daji pişkiriyeke baş de nişandan. Revebre haz kürdi Barış Celali ani zman ku. Jibo bersi ve dağhazin jibo perverdehiye kürdi. Vek dana bi despekin ve helmeti dana despekirin. Bu pişkiriye ke başi heye Celali daxwazî kir ku partiyên Kurdistanî da divê hemû sazî û dezgeh beşdarî xebatên wiha bibin. Avahiyên dewletê wezaretên dewletê an jî gelan bêjin kesayetên siyasî dibêjin ku millet naxwaze daxwaz dike em qursa ve dikin kes nayê em dersê em bêjin beşî kurdolojî ve dikin kes nayê me ji ku kam vî zemînî biceribînin bi rastî jî eleqeya millet tune ye an heye bes me dît ku van çend roja da bi hezaran kes tevlid edin o az bawarım ji eber fratır be armanca meji 21 sibata sala 2021 an roja zamanı dayı ki cihani da em hejmarek rejek zor bilind bidin xuya kirin ku milleti kurd de vari perverde de zamanı xoş bir nake u da xaza perverde ya be zamanı kurdi dike Tora çand uzmanı kürdü jî bi aliyên civakiyên cudara komxebatan li dar dixin û daneyên ku bi dest dixin jî wek raporan amade dikin. Endama sekreteriya Tora çand uzmanı kürdü Cevahir Düzgün Sadakşî dazanî ku wan 15 mêzên cuda dane berxu ku bi hemû aliyên civakî re li ser zimanê kurdî dan û standinan bikin û heta niha 4 wan komxebatan bi weşangeran re saziyên zarokan saziyên ziman û perwerdehiyê re û saziyên tendurustiyê re jî kirine. Di hemû maseya de daxwaza yekemîn bi hewldana bildildariyê bi dilxwaziyê xilaseka zimanekî zehmet e. Tabii ki em eku dilşawat dve qadi de hawl didin ber xwe didin lê ji ber ku raport tune ne niha em hewldana nivîsana rapora de ne demek nêzde raporê me diqedin em ê wek tor bêxin plana xwe de ku va rapora ji bo ku bi daneya re jî piçkî em herin partiyê siyasî jî heya dawî daxwaza me ya bi zimanê xwe perwerdeyî heye Hêja gotine ku gelek caran fermîbûna zimanê Kurdî li Tirkiye û perwerdehiya zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê ji siyasetmedar û rayedarên Tirkiyeyê jî tê pirsîn û her di rojevê de Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.